Demokrasi için. Partiya Demokratik a gelan HDP, 15 puşberê li Culemergu Edirne'ye dest bi meşekê kiribû û piştî 5 roja şûnda jî ev meş li Enqerê bi civîneka girseyî dawî lê anîn. Biryara vê meşê piştî ku du parlamenterên HDP ji mebûstiyê hate dûrxistin hatibû girtin. HDP ev yek wek derbeyeka desthilatiyê nîşan da û navê meşê jî dijî derbeyan meşa demokrasiyê binav kiribû. Di nav çend salan da bi hezaran endam û rêveberên HDP hatibûn binçavkirin û girtin. Parlamenterên HDP hatin zindan kirin û li ser şaredarên HDP qayyum hatin pişandin. Yargının aynı zamanda muhaliflere yönelik... Hevserokên HDP Pervin Buldan û Mithat Sancar di vê civînê da ragihandin ku gelên Türk û gelên Kurd daxwazê wan demokrasî, aştî û wekevî ye. Yani li Türkiye bi rastî di van demê paşî de mafê mirova û demokrasî nemaye. O şuqet 100 sale jî mafê Kurda tune bû. Ev tev gîşte ser hevdû. Yani imkanı wa be heta piskirêka Kurd neyê çareser kirin, demokrasî jî naye Türkiye. Ev meşa me meşa çareserina piskirêka Kurd û meşa demokrasiyê ye. Li Enqerê gelek kesî pêşwaziya meşteran bi çepûk û dîlanan kirin. Me çok xas me pêkanî ev gelek serkeftî bû. Lê belê hinek deveradan tiştê aciz bûye bijin derkete pêş êrişê gel kirin, binçav kirin, civan girtin. Elbette ev tabloyekî ji ber ku em hinekî pê aciz bûn. Lê belê piştî vê jî em dikarin bêjin ki vê meşê careke din HDP wek aktorekî mezin derxiste holê. Kurdistan'a û ji Türkiye em meşiyan nû jî em li Enqerê ne ev meş neqedî ev meşe bimeşe ji vê şûn de jî em ê herin gelî xwe em ê ji wan bipirsin em çi bikin tevlî hev ji bo wê ev meş hat Enqere lê belê lê Enqerê nedawî bû yani. Li gorî rayedarên HDP di vê meşê da careka din hatiye eşkerekirin ku him gelê Kurd û him jî gelê Türk ji bo keşeya Kurd çareseriyeka aştiyê û ji tevahiya Tirkiye ra jî sîstemeka demokratîk dixwazin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.